Ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanê Rojava TV. Em îro bi xelekeke nû ji bernameya Roniyar bi we re ne. Belê temaşevanê me ji bo ku em têgeha perwerdeyê bidin naskirin, sîstema perwerdeyê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di heman demê de rola perwerdeyê di pêşketina civakê de çi ye û di heman demê de sîstema perwerdeyê yê ku di rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de bi çi awayî derket kêşeyên ku pêşberî perwerdeyê derdikevin Em ê bi hev re bi van pirsan û pirsên din ê jî bi mêvanê xwe yê stûdyo yê ku amade ye, endamê Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk Mamoste Mihemed Hisên. Tu bi xêr hatî bernamaya me mamoste. Xwedê xêrê bi te de. Em gelekî kêfxweş in ku em di xeleka yekem xeleka perwerdeyî Roniyar de em beşdar bûn. Gelek spas mamoste ji bo tu îro bûyî mêvanê xeleka me. Rastî jî bernameya me wek xeleka yekem tê pêşkêşkirin. Em dixwazin di vê xeleka xwe yekem de ji ber ku heta niha mirov dema li dîrokê vedigere heta roja îro jî gelek pênaseyên cuda di derbarê têgeha perwerdê de hatiye kirin. Ger ku îro em bixwazin têgehekî rast ango pênaseyekî rast ji bo perwerdê bidin naskirin mirov çi dikane bibêje? Niha wekî te got yanî gelek nerîn derbarê perwerdê de hatine dayîn. Dema ku em hinek li jêderên dîrokî vegerin yan an jêderên perwerdeyî em vegerin heqîqeten em ê em ê gelek nerînan derbarê perwerdeyê de bibîn yanî yanî gelek tarîf ji bo perwerdeyê hatine kirin. Ev jî vedigere encama guhertin û veguherînên ku çêdibin yanî. Yanî dem dem qonax qonax guhertin çêdibe her tişt tê guhertin yanî. Mefhûmê perwerdeyê jî dem dem tê guhertin ji bo ku guncav bibe Guncav bi waqeyê xwe re, bi dema xwe re, ji bo karibe bi dema xwe re bimeşe birêvebirina perwerdê tê guhertin. Wextê birêvebirina perwerdê tê guhertin yani mefhûmê perwerdê tê guhertin. Carna jî yani li gor hişmendiya hişmendiya dewleta an rejîma tu dibînî mefhûmekî didin perwerdeyê yani. Carna li gorî pêdiviyên civakê yani civak eynî demê jî carna tu dibîne mefhûmê perwerdeyê ew têgeha perwerdeyê ne yekî yani. Çima ji ber pêşketinê civaka di eynî cemê demê jî carna ne wek hev in. Ji bo lo em yani wekî nerîna di derbarê perwerdeyê de gelek nerîn di dîrokê de derketin yani. Ha wekî mînak em hin nerîna em bînin du demê nerîna xwe jî wekî nerîna me ji perwerdeyê re çawa ye em ê bidin xuyanî kirin. Em hin mînaka bînin mînak yanî Eflaton feradan li Yonanê Eflaton yanî li perwerdeyê li gorî bîr û baweriya xwe yanî tu dibîne wekî tarîfa perwerdeyê kiriye. Fejbolo Eflaton yanî dê hêla li perwerdê dinere hêlekî wekî perwerda a bedenî a laş hem jî perwerdakî ruhî dibînî yanî. Ev jî li gorî bîr û baweriya wî ji bo wilo jî Eflaton dibêje perwerde xweşikbûn û kemala ruh û laş e. Em herin cîkî din feradan cem İbn Xeldûn İbn Xeldûn jî ew jî li gorî bîr û baweriya xwe dibîne mefhûmekî ew tarîfekê dide perwerdê. Yani ew İbn Xeldûn dibîne wekî amûrekî gihandinê yani wekî amûrekî veguhestinê ji nifşekî bigihîne nifşekî de çawa yani İbn Xeldûn dibîne nû perwerde hînkirina nifşên nû erf û adat û teqalîd û nirxên civakê an ew ilmê ku li cem civakê divê bigihê nifşên nû. Heger em bên hinekî wekî mefhûmên nûjen ew têgehên nûjen ji perwerdê re em bîn perwerdekarên ê rojavayî li perwerdê çawa dinerin li perwerdê dinerin nû wekî dibînin nû amadekirina mirov e amadekirina mirov ji jiyanê re. John Dewey. Dibêje perwerde ne tenê amadekirina mirov jiyanê re ye. Perwerde jiyan bi xwe ye. Heqîqeten ev jî mefhûmekî nûjin e û gaveke ber bi pêş de ye. Ji ber çima ji ber perwerde ber bi çalakbûnê ve contî wî perwerde ber bi çalakbûnê ve dibe ber bi pratîkbûnê dibîne. Dibîne û qonaxa ku ana em tê jiyan dikin pêdiviya wê bi perwerdakî jiyanî perwerdakî pratîkî heye. Niha em bên em çawa em wekî fikrê netewa ew fikrê netewa demokrat em çawa wekî fikra me nerîna me mefhûmê me ji perwerdê de em çawa lê dinerin. Berî her tiştî em perwerdê wekî pêvajoyekî civakî dibînin. Yani civak divê perwerdê bi rê ve çima ji bo ku li gorî bîr û baweriyê xwe, li gorî hişmendiya xwe, li gorî exlaqê xwe, li gorî nirxê xwe, li gorî pêdiviyê xwe me gor li gorî wê heger civak wextê birêv nebe rejîmek dibe birêve bû ew rejîmê li gorî xwe ne li gorî berjewendiyê civakê bi ev ji hêlekê de. Ji hêlekê de jî em dibînin û perwerde divê mirov ji hemû aliya ava bike yanî. Ne yek aliyê be yanî tevgir be. Divê şamil be. Yani mirov ji hemû hêla divê ava bike ne ji aliyekî tenê yani ne ji aliyê aliyê pîşeyî tenê divê em ava bikin na mirov divê ji hemû aliya ji aliyê çi ji aliyê hişmendiyê be çi ji aliyê exlaqî be çi reftarî be derûnî be û çi ji hêla elmî pîşeyî be jî yani ji hemû hêla divê Em mirovan ava nekin. Na ne tenê em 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 hêlekê ava bikin ferz em hêla pîşeyî ava bikin. Wekî teknokrat em mirovekî teknokrat ava bikin em hêlê dijbîra nekin. Ji bo ji bo ku ev mirov dawî têke xidmeta civakê dî yani wextê hêlekê teknokrat tenê ava dike tu hêla exlaqî ava neke ev mirovê han wê xidmeta civaka xwe wê neke wê xidmeta mirovahiyê jî neke. A di jî em perwerde em dibînin û divê yanî mirov hacetî perwerdeyê timî bi hacetî perwerdeyî yanî wekî divê berdewam be yanî heta rojek di jiyana mirov hebe pêdiviya mirov perwerdeyê heye yanî yanî demekî terxankirî li gorî fikra me demekî terxankirî ji perwerdeyê tune mirov vê hertim xwe perwerde bike civak divê hertim xwe perwerde bike. Xwe mefhûmê me jî mefhûmekî demokratî yani em yek alî tişta nadan em perwerdê bi yek alî nab yani bi yek hişmendiyê an yek fikrî an bi yek çandê bi yek lûxetê birê bi nabin na em dibînin ku her pêk her netew her pêk pêkhate li gorî bîr û baweriyê xwe li gorî exlaqê xwe li gorî nirxê xwe li gorî civaka xwe gerekî perwerda xwe birê bi yanî perwerda me perwerdakî Cihê reng e, renge reng e, ne yek alî ye. Baş e Mamoste Mihemed, yanî li gorî ku te wek têgeh jî da naskirin, tu bala xwe di di dîroka de heta roja îro hin desthiladaran bi taybet yên ku dewlet û civak birêve birine, xwestine beriya her tiştî têgeha perwerdê li gorî berjewendiyên xwe biguherînin. Gelo ew perwerdeya ku mirov behsê bike ku têkeve bin berjewendiya desthiladaran, mirov dikane wekî têgeh wê bide naskirin? Niha perwerde bi gelek şêweya hatî birêvebirin. Wek te got jî gelek rejîm jî wekî dibînin wekî amûrekê xwe re wekî amûrekê dibînin ji bo pêkanîna berjewendiyê xwe. Yanî yek ji van şêweyan ê birêvebirina dîrokê de şêweyê ê bîrokrat e. An hinek jê dibêjin şêweyê otokrat. Yani şêweyekî hinekî diktatoriyet tê heyî ye yani heta hedekî diktatoriyet tê heyî yani. Yani ev şêwe li mirovan kêm dinere. Yani çawa li mirovan kêm dinere? Yani dibîne û mirov ne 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 xwedî mubadere ye. Ne xwedî imkan e, ne kêm afirîner e. Lewma jî Yani lewma jî dibîne û pêdiviya wê bi, bi, bi pergaleke heremî hişk heye. Pêdiviya wê bi qanûn û telîmata heye. Yani ev rêveberî çawa kar dike? Biriya fermana, biriya qanûn fermana bi kar dike. Yani bi rihekî komînal kar nake. Baweriya wê bi karê hevbeş nayê. Li mirovan nerê mîna robota çawa Ku mirov robota çêdike ji bo têkef xidmeta wî, çawa wî dibirmicîne, ji bo li gor wî wî kar bike, heqîqeten ev rêveberiya a otokrat jî li mirovan wilo dinere, mîna robota dinere divê bê bermijandin û gorî wê bermijandina hanê kar bike ji bo ku têkeve xidmeta wa. Yanî ev rêveberî jî heqî dema ku tu li şiklê wê dinere tu dibê qey rêveberîkî hevgirtî çima ji ber gelekî hêla îdarî de gelekî guh didê yanî pêdiviyê wê rêvebera bi komîta pir heye gelekî mijûl dibe bi hêla îdarî ve. Lewma jî wextê tu lê dinere tu li şekil lê dinere tu dibê qey wilo wekî pergaleke hevgirtî ye xurt e. Lê heqîqeten wextê tu li cewherê dinêrû tu cewherê vala dibîne. Yanî çima ji ber guh dide şekil, guh nade hêla guh nade hêla berhemdayînê û afreniyê na guh nade û heta jî guh nade berjewendiyên civaka xwe jî yanî. Ev rêveberî jî heqîqeten ne rêveberîkî demokrat e. Yek alî ye. Yani tu dibîne bi piranî bi yek fikrî, bi yek çandî, bi yek luxetê tu dibînî perwerdeyê birêve dibe. Yanî li gorî kêşe û hewaya xwe perwerdê birêve dibe. Ha, li gorî berjewendiyê xwe birêve dibe. Şêweyek din jî heye, ew jî şêweyekî heqîqeten xerab e, şêweyê em fewdawî yanî rêvebertiya fewdawî di perwerdeyê de heye. Ev jî derketî dîrokê dixtê li dîrokê hinekî vekî rêveberîkî jî wilo dibîne. Dibe ku hinek bê ma rêveberîkî fewdawî çima bûyî çima bûyî perwerdeyê birêve dibe. Dibe ku têkev bala mero de mero wilo bêje. Niha rêveberiya fewdawî encama rejîmekî fewdawî ye yanî. Yanî rejîmek heye, dewletek heye nehatî ku xidmeta civaka xwe bike lê rehetiya xwe û li berjewendiyê xwe digere. Yanî rehetiya xwe digere. Di rejîmên wilo dijî Rejîmên fewdawî de jî gelekî gendelî heye. Ehbab çawîşkî heye, komik hene. Ev rêvebirtiya perwerdeyê jî encamê vê ehbab çawîşkayê ehbab çawîşkî û encamê vê gendeliya ku li cem vê rejîmê heye yanî. Ev xwe evaya ji xwe nikar armancê xwe bîne. Rêveberêkî fewdawî ti carî nikar xidmeta miletê xwe bike, nikar xidmeta civan xwe bike. Nikare armanca xwe bibîne çima ji ber bê derfet û bê îmkan e. Yanî ne xwedî jî hatî û karî ne. Çi di hêla rêvebirtiyê de û çi di hêla perwerdê de nikare. Fecbolo nikare armancê xwe pêk bîne. Baş e mamoste ev her her du şêweyên ku te anîne ser ziman ji bilî wê meselen yanî mirov matmayî dimîne sîstema perwerdê wek têgeha perwerdê beriya her tiştî dema tu behsê dikî dibêjî Têgeh û şêwayên perwerdê dibê rêxistinkirî be. Lê mirov matmayî dimîne ku di dîrokê de di serdema feodalîzmê de jî perwerde heye û heta roj meselen hatiye berdewamkirin. Gelo meselen şêweyên din ê ku demokrat bikaribin perwerdeyê li gorî civakê ji ber te yek ji pênaseyên xwe yê sereke anî ser ziman ku perwerde karekî civakî ye, ne karekî desthiladar û bi çend kesan ve bide girêdan ew li gorî keyfa xwe birêve bibin. Ji bilî ew her du şêwayên ku te anîne ser ziman, şêweyên dîrokî yê ku di roja îro de di sersala nû de derketine çawa ne yanî? Tamam. Niha şêweyê ew rêvebertiya demokrat jî heye ku perwerdeyê birêve dibe. Heqîqeten ev rêvebertiya demokrat jî rêvebertîkî ne yek alî. Yanî çawa ne yek alî yanî berî her tiştî behweriya wê bi rengerengiyê tê, bi cihêrengiyê tê. Rêvebertîkî demokrat e yanî rê dide hemû pêkhateyan, hemû netewan ku li gorî exlaqê xwe, li gorî çanda xwe û li gorî lugata xwe perwerda xwe birê birêv bibe. Ji alîkî din jî ev rêberî heqîqeten xwedî îmkan û karîn û jîhatî jîhatiyên ê ê çi ê rêvebirtiyê bin û çi ê perwerdê bin û çi ê pîşeyî bin yanî xwedî îmkan yanî dikare perwerdê birê bibe. Xwedî armanc e. Xwedî plan e. Wextê bê xwedî plan e yanî he yanî her tiştê wê diyar e yanî wê wê çi karî bike wê çawa bike Dema kar wê kî bike çawa her tiştê wê diyar e. Yani ne ne bi şiklekî fewdawî kar dike, bi şiklekî rêxistinî kar dike. Bi şiklekî û bi şiklekî bi şiklekî hevbeş bi rihekî yanî behweriya wê bi karê hevbeş bi rihê komînal tê. Ji bo wilo tu dibîne ev ev şêweyê hanê dikare armancê xwe pêk bîne, dikare xidmeta civaka xwe bike. Yani ew şêwa mirov dikane bêje alternatîfa şêweyên ku heta niha derketine û civak ne li gorî wê dane diyarkirine. Mamsa yek ji mirov bala xwe dide ke di dîrokê de. Roleke perwerdê pir heye. Yanî civakin ku pêşketî, civakin ku kanibe bi xwe bi xwe xizmeta xwe bike, zanyarên xwe di nav xwe de hilbijartine, ew perwerde rastî jî roleke baş di civakê de lîstiye. Gelo cana mirov bala xwe bide civaka ku nikar bi asta xwe ya rêveberiyê bi rê ve bibe, mirov dikane bêje ji ber ku rola perwerdê di wê civakê de pir kêm e. Yanî em hinekî behsa mijara rol û girîngiya perwerdê di civaka de bikin. Niha em dikarin bêjin civaka ku bê perwerde bimîne an civaka ne perwerdekirî heqîqeten civakeke ber bi tunebûnê dire, ber bi mirinê dire, ber bi hilandin û qirkirinê de dire. Û mînakê wê heqîqeten dîrokê pir in. Belkî ne mijara em ana wan çend em bihejmêrin em bêjin bê çi netew hatin helandin û hatin qirkirin. Heqîqeten gelek milet û netew hatin qirkirin ji ber ku bê perwerde man. Ji bo wilo jî timî Rêber Apo digot û Perwerde mîna xwarinê, mîna avê, mîna hewayê ji me giring e. Çawa ku mirov nikare bê vana jiyan bike, mirov nikare bê perwerdeyê jiyan bike. Bi perwerdê heqîqeten bi perwerdê civak pêş dikevin. Bi perwerdê civak xwe ava dikin. Bi perwerdê civak mirovê xwe amade dike, ava dike. Rêveberên xwe û kadroyên xwe ava dike. Wextê em dibêjin mirovê xwe ava dike. Yani civak tê avakirin. Civak xwe nayê avakirin heger mirov heger mirovê xwe amade neke, rêveberê xwe amade neke, kadroyên xwe di her hêlê de amade neke, ji xwe wê çaxê civak nikar xwe xwe pêş bike, nikar gavekê jî ber bi pêş de bavêje. Xwe biriya perwerdê jî civak dikare jiyana xwe xweş bike. Yanî çawa yanî dikare aboriya xwe pêş bixe. Dikare bibe civakeke berhemdar û afirîner jêrxaneyeke xurt ji xwe re deyne, bingeheke xurt ji xwe re deyne. Yanî biriya perwerdê civak dikare jiyana xwe jiyana xwe kare xweş bike, kare geş bike, dikare pêş bixe yanî. Biriya perwerdê mirov kare ber bi pêş de herî yani. Baş e mamse ev ev aqas girîngiya perwerdê ey te behsê kirinê heta mirov dikane bi kurt û kurmanciya wê jî bibêje ku civaka ku xwe nikanibe perwerde bike wê nikanibe jiyana xwe jî li gor hewaya xwe ango li gorî xwezaya xwe bide berdewam kirin. Gelo ev ev aqasê girîngiya perwerdê heta wek nimûne jî anîna ser ziman ku weke av û û xwarinê ye ji bo însanan. Îro ro li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ango li Sûriyê bi giştî jî sîstemeke perwerdê 50 sal li ser vê civaka hatibû ferzkirin. Lê pêşiya şoreşa me Rojavayê Kurdistanê enternatîfek perwerdê hate derxistin. Ger mirov behsê bike gelo şêweyê mesela sîstema perwerdê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê di rewşekî de çawa derket? Niha berî şoreşê perwerde rejîm birêve dibir. Ew perwerde jî perwerdakî otokrat bû yani. Bîrokrat bû. Ne perwerdakî demokrat bû. Ev jî kufş û xuyayê yani. Lewma jî yani wekî em wekî Kurd derfet ji me nehat dayîn ku em perwerda xwe bi xwe bi xwe gorî hişmendiya xwe gorî fikrê xwe gorî lugata xwe em birêve bin. Ew derfet ji me nehat dayîn. Em jî tiştî mehrûm man. Ev ji alîkî de. Eger em ji em bên ji aliyê perwerdeyî lê binerin car din dewlet tu bingeh dananî yani. Tu bingeh hê yani ji me re di herêma me de tu bingeh ji bo birêvebirina qada perwerdeyê tu bingeh ji me dananî yani ne ne rêveberê xwe ne kadroyê xwe her hêlê de her hêlê qada perwerdeyê de amade nekirin yani yani bingeh ji me re ne dananî ji her hêlê de. Çi madî be, çi menewî be, çi pîşeyî be, çi ilmî be, tu bingeh nehat danîn. Ji xwe em jî çawa derketin? Derfetek ji me hat û em di rewşekî awarte de em derketin. Yani heqîqeten em di rewşa şer de derketin yani. Di rewşekî pir xerab de yani. Li hemberî me êrîş ji her hêlê li hemberî me êrîş dihatin meşandin, dorpêçkirin, Kêm îmkan û derfet yanî tu derfet û îmkanên me heta ê madî jî bi carekê tunebûn. Yani tu karî bêjî heqîqeten em tunebûnê derketin. Em ji nebûnê derketin yanî. Yanî li heta tiştên biçûk me nikarîbû peyda bikira di wextê. Tê bîra me di rojên pêşî de rojên destpêkê de heta tiştên gelekî gelekî biçûk jî me nikarîbû peyda bikin. Yani heta ew imkan û derfet tune bûn yani. Baş e yanî mamse ev ev rewş û zor û zehmetiya ku we aniye ser ziman yanî ji tunebûnê hate em bibêjin perwerdeya Bakur Rojhilatê Sûriyê hate avakirin. Dema meselen em bêjin sîstema perwerdê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hate rûnşikandin yanî gelek zehmetîn wê hene û heta roja îro jî ez bawer dikim zehmetî pêşberî we derdike. Em dixwazin hinekî kêşeyên ku pêşberî perwerdê derdikevin çi ne ew kêşeyên sereke yanî û em ê piştre hinek behsa çareseriya van kêşeyan bikin yanî. Niha wek me got ji bê imkan û bê derfet me gavê xwe ber bi pêş de avêtin yanî û me kar kir. Xwe yanî ê kar bike û di rewşekî wekî rewşa me de yanî rewşa me cudayî ji rewşa tecrûbeyê dinyayê giştî. Yani tecrûba me ne tecrûba wekî ê hemû dewletên dinyayê wek civakên dinyayê tecrûba me cudayî yanî wek me got ji ber me yanî em mehrûm man me perwerda xwe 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 wekî wekî Kurdan me birêve nebir yani. Fe madem em kar dikin em wê kêmaniyê me hebin yanî em venaşêrin em eşkerî jî dibêjin kêmaniyê me wê hebin yanî dibe ku ew kêmanî jî dervî îrada me bûn yanî. Encama rewşa ku me jiyan kir yanî em ji tunebûnê wek dibêje me gavê xwe avêt. Di nerîna min de çend kelem li pêşiya me ne, çend kêşe li pêşiya me ne gerekî mero hinekî tê de lêgerînê bike û lêkolînê bike ta ku em hinekî çarena jê re bibînin yanî. Yek ji van keleman em dibînin yek jê Em dûrbûnekê di nav xwe dûrbûnek em ne belkî ne qutbûne dûrbûnek di nav me û civakê de heye yani. Ew jî kêmanîkî ji her du aliya ê nerîna me de yani ji aliyê me jî ji kîjan alî de mamoste? Tamam. Ev dûrbûn ji her du aliya yani ji niha em ê ku di qada perwerdê de kar dikin Ê di qada perwerdeyê kar dikin em ew em hewldanê me tune bûn ku ji bo em civakê beşdarî birêvebirina perwerdeyê bikin yanî. Heta carna yanî em ê di qada perwerdeyê de em nabî em dibînin beşdarbûna civakê mumkin e wekî kelem bi li pêşiya me ji bo birêvebirina karê me. Civak jî Nabîne û perwerde wekî karekî wê yî. Naxwe şirîkê qada perwerdeyê nabîne. Em bi xwedê bê civak hemû aliyê wê. Wextê em bêjin em jî beşekî ji civakê yani tu cudahî em ji civakê hatin yani tu cudahî wextê em bên em û civak yani ji bo şirovekirinê ji bo ravkirinê ji bo bê fêmkirin yani tenê ew. Heqîqeten ev ez dibînim û ev dîwarê me ava kirine di navbera me û civakê de divê bên şikenandin yani. Yani Civak divê perwerde wekî erkekî xwe bibîne. Civak divê piştgiriya qada perwerdeyê bike. Xwe bibîne şirîkê vê perwerdehan. Bi hemû beşê xwe, civak bi hemû beşê xwe, çi li hundirî welat, çi li dervî welat vê piştgir bi ji bo vê qada perwerdeyê. Bi çi madî, bi çi manewî, bi kî cahilê pêdiviya qada perwerdeyê bi çi hebe, gerek civaka me piştgir be. Hem em jî ê di qada perwerdeyê de pêdiviya civaka me bi çi hebe gerek em jî piştgir bin. Yani em xwe em ne em xwe civakê qut nekin. Civak jî xwe ji me qut nekin. Em yek in. Vê em bi hev re vê perwerdehanê bi rê bibin. Yani wek me ku berê jî me got bi rê vebirina perwerdeyê erkekî civakî. Ji hêlekê di jî ez dibînim ji bo yani temwîla qada perwerdeyê. Tembîla qada perwerdeyê qonaxa ku ana em tê dijîn teknolojiya gelekî pêşketî, ilm gelekî pêşketî. Yani perwerde niha nema wek berê birêve diçe. Birêvebirina perwerdeyê niha cudayî yani. Perwerde niha ber bi pratîkbûnê der. Ber bi çalakbûnê der. Wextê em bê ber bi pratîkbûnê der tê mana enu imkan û derfet jêr divên heqîqeten. Jêrxaneyeke tebû cêr divê. Îmkanên madî xurt jê divê. Tamam. Nerîna me de çar çare çi yê? Yani hin tecrübe dewletê jî divê hêlê de heye. Yani hin dewlet wekî çare ji xwe dîtin di cihêrengiya dahatiyan de, di cihêrengiya temwîlê de. Civak di vê hêlê di hêla madî piştgiriya civakê piştgiriya qada perwerdeyê kir. Ji xwe em nabêjin em ê bên tecrûbeyên van dewleta em ê bîn û eyn çawa wa pêk anî em ê jî cem xwe pêk bîn bû ku rewşa me hinekî cuda be. Em dibînin û ev jî yanî wekî mijarekî lêkolînê yanî divê derma divê hin lêkolîn bên kirin ji bo ku em bidin xuyanîkirin em çarena bibînin ji bo em karibin derfet û îmkanên xurt temwîlekî xurt ji qada perwerdê re peyda bikin. Ji hêlekê din em dibînin me got û dewlet berê perwerde birêve dibe û ti perwerde ti rêveber ti kadroyên perwerdê ji bo qada perwerdê amade nekir yani. Me got me em ji tenebûnê me gavê xwe avêtin. Niha yek ji erkê me yê ku rêveber û kadroyên perwerdê bêne amadekirin ji bo hemû hêla. Rêveber rêvebertî ji bo qada perwerdê pir giringî yanî. Karê perwerdê ne karekî rehet e. Yanî karekî cirayê nexweşî yanî jêr divê yanî imkan û derfet û cîhatî û karîn jêr divê yanî ne karekî rehet e. Ji bo wilo nerîna min de gerek hin plan hebin. Yani hin planê me hebin ji bo em karibin rêveberên xwe û kadroyên xwe perwerdekarê xwe ji bo em karibin wa amade bikin. Mumkun heya ana ew plan tune bin. Lê ji niha pê de bê plan em ê nikaribin van rêvebertiya xwe em ê amade bikin ava bikin. Baş e mamoste, yanî em hinekî bêtir dixwazin ji temaşevanên xwe re bêtir zelal bikin di vê mijarê de. Yanî em îro behsa rola perwerdeyê, têgehên perwerdeyê, tiştên herî sereke ji bo civaka perwerde ye. Yanî te bi xwe jî di nava şiroveyên xwe de anî ser ziman. Piştî 13 sal, 14 sal li ser sîstema perwerdeyê yên ku alternatîfa sîstemekê bû hatiye meşandin, hîn jî xelk yanî him jî wek hûn jî tîne ser ziman. Ku hinekî dûrbûnek di nava civak û perwerdê de hatiye meşandine. Yanî hin çareserî jî te anîne ser ziman. Gelo ew çareserî yên ku te anîne ser ziman wê têrê bike ku rastî jî mirov êdî ew kêşe, ew zor û zehmetiya pêşberî bi qada perwerdê nema bibîne yanî? Niha ev çend kêşeyên min gotin ne ev tenê wekî kêşeyên ku ew kelemên ku li pêşiya me ne. Na, kêşeyên di hene. Lê ev ê herî giring in yanî. Em dibînin ev kêş yanî heger em karibin çarena ji van kêşeyan bibînin em wekî yanî em dibînin mifta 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 guhertinê ne vana. Wextê em çarena ji van kêşeyan mifta guhertinê em ê karibin hemû kêşeyên di em ê çareyan ji hemû kêşeyên dir em ê bibînin yanî. Em ê karibin hemû keleman ji pêşiya xwe hilînin yanî. Em wekî mifta guhertinê dibînin, mifta veguherînên vana dibînin yanî. Wekî me got hin kêşeyên me hene. Înha wek me got birêvebirina qada perwerdê heqîqeten ne karekî rehet e. Û gavê me avêtine em biçûk lê nanerin. Gavnî gelkî bi nirx in em lê dinerine. Çima gavnî gelekî bi nirx in? Me got em ji tinebûnê me em me dest pê kir, me gavê xwe avêtin. Ev gavê hatine avêtin ne ne hema hema wilo hatiye bi encamê îradeyekê ne, encamê fedakariyekê ne, encamê kedekê, xebatekê ev gavên ku hatine avêtin ew qonaxa em ana gihanê jî encamê wê keda hanê yanî. Fe em biçûk lê nanerin heqîqeten. Lê wextê em dibêjin em kêmaniyên xwe dibêjin armanca me em gav nîdin yanî em gihanin qonaxekê û gerek em gav nîdin ber bi pêş de bavêjin. Ji xeyrî gavê me avêtin yanî. Û hazirtiyê we hene jî ji bo van? Heta hedekî hene, em karin bêjin hene yanî belkî têrê nake. Lê ez dibêjim wekî rêvebertiya qada perwerdê ji niha û pê de gerekî wek planê xwe ji bo vî tiştî ji bo guhertinê ji bo gavên nû bavêje û ji bo karibe bi guherîn û veguherînên ku li dinyayê çêdibin bo karibe bi war bimeşe bi pêr û guncav bibe ne li paş bimîne ez dibêjim gerekî hinekî xwe ji vî tiştî re amade bike yanî planên xwe amade bike planên wê diyar bin. Baş e mamoste ez ê hinek bi giştî jî yanî di nava sîstemên civakan de yên ku dîrokê de derketî gelek netew hatine wendakirin di encamê de ji ber ku perwerde ji xwe re paşguh kirine girîngî nedana sîstema perwerdeya xwe û xwedî li perwerde xwe jî derneketine. Ez ê bi rengê giştî jî ne tenê wek qada desteya perwerdê û xebatên mamosta û dibistana Rojavayê Kurdistanê bi giştî bi hemû pêkhateyên xwe Gelo girîngiyê didin perwerdê, yanî perwerdeya kesayetî dibe, perwerdeya hawirdor dibe, yên dibistana dibin, yanî xwe perwerdekirin li herêmên me heye yanî. Perwerdekirin heye, em nikanibê tune ye lê di nerîna min de têrê nake yanî. Tiştê tê kirin têrê nake ye. Dibe ku em hinekî Giringiyê em nadin perwerdeyê yanî. Mebest civak. Niha jî niha jî heta niha jî em ew giringiya gereke em bidin qada perwerdê em baş nadên yani giştî diaxivim yani. Giştî herêm. Dibe ku ev jî encamê Hişmendiya me bî yanî. Yanî em heqîqeten em vekirî ne yanî me perwerde dewlet perwerde birê bandora dibi ku bandora hişmendiya dewletê jî me hebî yanî em bêjin nebêjin yanî hişmendiya rejîmê heta ana em difikirin yanî. Yanî em nabêjin û giringî bi carekê re ji bo perwerdeyê nayê dayîn na heye giringiyek heye karek tê kirin xebatek tê kirin lê em bînin û têrê nake yani wekî civak gerek giringiyê bidê kengî wê xuya bikin û giringiyê didê yan na dema ku piştgiriya wê bike heger civaka me piştgiriya qada perwerdeyê kir xwedî şirîkê Birêvebirina perwerdê wê çaxê em dibînim nû guhertinek ber bi pêş de yanî piştgiriya civakê re ne hindikî yanî tecrûbê civakên tecrûbe gelek hene tecrûbê civaka gelek heye di vê hêlê de em dibînin perwerda ku civak piştgiriya wê kir gav li gelekî serketî. Gav li gelekî ber bi pêş de avêtine. Yani gihan qonaxekî gelekî gelekî bi nirx. Baş e mamoste yanî hûn meselen wek bi giştî jî dibêjin pêwîst e ku civak jî hinekî piştgiriya xebatên perwerdê bike, xebatên xwe perwerdekirinê jî li ser astekî hema hema pêş bixîne. Gelo daxwazê civakê jî hene mîsal yanî yanî ev jî hene. Mesen dibe ku ana tu bibêjî em dakevin qadên Rojavayê Kurdistanê em hinekî nerînên xelkê di derbarê sîstema perwerdê û tiştên ku îro perwerdeya Bakur Rojhilatê Sûriyê tê re derbas dibe gelek tişt bêne ser ziman û em jî dizanin û temaşevan jî dizane. Û te bi xwe anî ser ziman hin kêmaniyên xebatên perwerdê hene. Lê yek ji lingên sereke yê perwerdê ew jî kadroyên perwerdê ne mamoste. Yanî heta çi xwestî astî xwe amade hên pişî 13 sal tu hîn jî dibêjî em xwe amade dikin ji bo kadroyên perwerdê ku sîstemekî perwerdê baş bidin avakirin. Xelk jî herî zêde vê rojevê dixe nîqaşê. Kadroyên ku îro herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê zarokan perwerde dikin, civakê perwerde dikin. Heta çiqasî astî mirov dikane bibêje hişmendiyekî baş dane rûşkandine? Niha me yanî perwerda me me gavnî nûh avêtin. Çawa gavnî nûh berî her tiştî? Me ew ew şêweyê ku dewlet perwerde birê vir bir me me dev jê qeriya me şkenandî yanî. Lê hîn bandora wê heye ha. A bandora wê heye yanî anha em perwerdakî demokrat dimeşînin. Bêjin em perwerdakî demokrat em dimeşînin her pêkhate li gorî baweriyên xwe, li gorî nirxê xwe, li gorî çanda xwe perwerda xwe berê dibe. Va gavekî pir bi nirx e. Va gavekî gerekî mirov çûk lê nenerive ya yek cî. Ema ji hêla wekî em ji hêla perwerdeyî pîşeyî lê binerin hîna heqîqeten ji me re divê. Yanî divê em xwe me got em gihan niha gihan qonaxekê de qonaxa divê em gavnî di ber bi pêş de bavêjin. Yani em gavnî nû ber bi pêş de em bavêjin. Niha hêla yanî ilmî de Divê em gav nîdi ber bi pêş bavêjin. Em nabêjin em her tiştê karê me her her hêlê di temam na kêmaniyê me hene wek me got jî ê ku kar dikî wê kêmaniyê wî hene. Lê em dibînin ji niha û pê de gerekî planên me hebe di her hêlê de ji bo guhertinê, ji bo veguherînê, ji bo em karibin gavê xwe li ber pêş dibavêjin gerekî em planê xwe deynin yanî. Kêmaniyê me hene navê tune. û hêvî dikin yanî ew kêmanî gav gav bêne çareser kirin. Baş e mamoste ez wê jî dixwazim hinekî pirs bikim. Îro ro civaka me di encamê perwerdeyekê hate perwerdekirin yanî werê fikir kirine. Heger perwerde hemû jî karê dewletan e. Ê ji yê ku ji wan tê xwestin ku biçin dibistanê, biçin ciyê ku ew dewlet destnîşan dike perwerda xwe bibînin. Civaka me Piştî ewqas 13 sal ji ber ku yek ji sîstemên alternatîf perwerda netewa demokratîk e. Ew hişmendî cimê rabûye ku êdî hîn hîn jî perwerdeyê wekî karekî dewletê dibînin yanî. Ew hişmendî heta hedekî heye. Hişmendî ên wekî perwerde dewlet vê birê ve ew heye hîna. Ew rêje çi xwase mamoste heger dikanibe hej mesela ne yani ne yani em xutê em diaxivin ne çîrok çîrok ne çîroka rêje ya yani giştî diaxivin yani ew hişmendî hîna heye yani wala dewlet gerek perwerdê birêv bi ne civak ev hişmendî heye ew jî encamê cardin em dibêjin encamê perwerdakî demdirêj ku dewlet birêve di herêma me de birêve bir yani encamê wê yani yani fe ji bo wilo em jî dibînin guhertina hişmendiyê pir giring e gerek em guh bidê nêvaya guhertina hişmendiyê heger em karibin hişmendiya civaka xwe em biguherin ew civak xwe hişmendiya xwe biguherin ne em biguherin civak karibe biriya perwerdeyê ew hişmendiya han biguhere Wê gelek tiştan xwe biguhere yanî. Wê nerîna wê jî wê nema wê ew nerîna berê li perwerdeyê dinere yanî. Wê bînin û erkekî xwe yî yanî. Ev jî vedigere hişmendiyê yanî. Guhertinekî hişmendiyê jê divê û guhertina hişmendiyê ne karekî rehet hinekî demdirêj û wê wext bixwe. Lewra jî ew nerîna tu dibêjî wê bimîne yanî heta demekê wê bimîne lê nerîna em hêdî hêdî wê ew hişmendî wê herb herb wê wê wek dibêje wê wê dawiya wê bê yani ew Baş e mamse ji bo ev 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 qas tişt me anîne ser ziman te bi xwe jî anî ser ziman. Wek têgeh û şêweyên perwerdê û kêşeyên ku îro perwerdê Bakur Rojhilatê Sûriyê derdikevin bernama we çi ye wekî qadekî perwerdê bernama we yanî ji bo ku bikaribe Hîn bêtir perwerdê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bide rûnişkandin. Çi bername meselen di di cem we heye yanî? Niha wek me got hinekî em di vê hêlê de heqîqeten kêmaniyê me hene. Ne got bixtê bernameyekî me yanî planekî me divê hebe di vê hêlê de. Planekî mixtê vê planekî me hebe. Yani vê planê de her tiştê me divê diyar bin yani. Rast. Heqîqeten. Belkî hinkî vê hêlê de kêmaniyê me hene. Em karekî dikin belekî. Em nabêm karekî nakin. Em di karekî me yani akademiyê me hene. Ew akademiyê me nî hene, akademiyê me nî fikrî ji bo guhertina hişmendiyê hene. Ji xwe me got guhertina hişmendiyê yani tê wateya mifteyê ji bo hemû guhertinên din yanî. Lê heqîqeten hinekî em di vir de kêmaniyê de û em rexnedayîna xwe jî dikin yanî. Di vir de gerekî planê me di vê derbê de hene em çi karî em ê bikin, em ê çawa bikin û kî bike heta kîja demê yanî planên me nî dem kurt û dem dirêj divê hebin yanî. Ew pîlan gav gavê bê bicîkirin. Her çiqasî ku ew di pîlanê we de zor û zehmetî jî hebe mamoste, Ez bawer dikim gavên pir baş yanî can em tîne ser ziman kêşeyan tîne ser ziman rastî jî yek ji şoreşa herî guhertinê yên ku balkêş e di şoreşa Rojava de ew jî qada perwerdê ye yanî yek ew mijarê te behsê kirin ku rastî jî me hişmendiyek hatiye rûnişkandin hişmendiyekî baş e guncav e lê têrê nake her hêvî dikin ku gav gav bêne çareserkirin. Baş e mamoste di vir de meselen ji gel Ez dixwazim babetekî zêde meseln perwerde û gel yanî ji gel çi bêtir tê xwestin tiştên sereke em bibêjin ji bo ku derdora qada perwerdeyê de bi giştî jî kom bibin yanî. Niha em dibînin ku gelê me, civaka me gerek giringiyê bide qada perwerdê, giringiyê bide perwerdê. Ji ber perwerde bingeha civaka ye. Perwerdê civak tê guhertin, perwerdê civak pêş dikevin. Di her hêlê de, di her hêlê de dibînim gerekî civaka me, miletê me gerekî piştgiriyê bide qada. perwerdê be, çi madî be, çi manewî be, pêdiviya qada perwerdê di kîja hêlê de hebe, gerekî piştgiriyê bide qada perwerdê. Taybet malbatên xwendekaran jî. Ji xwe me vaya belkî ji bîra kiribe. Yanî çalakirina encûmenê malbata malbatên xwendekaran pir giring e yanî. Gerekî rolê wan jî di qada perwerdê de hebe. Hemû hêlên civakê gerekî piştgiriyê bide qada perwerdê. Ragihandin. Ragihandin heta hedekî em nabînin ragihandin belkî xwe radibîne yani. Yani. Ragihandin jî gerek hinkî guh bide perwerdê û piştgir bije qada perwerdê. Yani civaka me çil hundirê welê dibe, çil derve be, hemû beşê xwe, hemû hêlê xwe gerekî piştgir be ji qada perwerdê be. Gerek giringiyê bide. Rola baş fêm bike yani perwerdê miro xwe diguhere bi perwerdê miro pêş dike bi perwerdê miro xwe ava dike. Em jî yanî wekî ê qada perwerdeyê jî em jî erkê me hene derbarê civakê de. Gerek em bûye erkê xwe rabin. Pêdiviya civakê çi me hebe gerek em bikin yanî. Yek ji wan tiştê ku mirov dibêje civak lazim zêde herî bê kêfxweş be ku perwerde bi zimanê wê civakê ye, bi zimanê wê dayikê ye. Yanî kêfxweşiya civakê jî di vî alî de heta çi xwestî astê heye mamze? Heye. Kêfxweşiya civakê heye. Tu bike neke yanî wê beşek hebe Vî tiştî na bi giştî yanî kêfxweşiya civakê vî tiştî heyî yanî. Ema tu bike neke wê beşek hebe yanî hîna heta ana ew hişmendiya dewletê di di aqlî wî de yî. Tu bike neke wê hebe ev tişt raya. Ew jî me got yanî guhertina hişmendiyê yanî şev û rokê di meha çê nabe. Yani ew jî demekî dixwe heya ew guhertin. Lê hêviyê me hene û nû ev wê ew hişmendî bê guhertin û Wê yanî bi hişmendiyekî wekî pêşketî hişmendiyekî nûjin wê civaka me bi erkê xwe rabe. Baş e mamoste rastî jî sohbetekê gelekî xweş bû me te re kir. Dixwazin di dawiyê de nêrînekî te giştî ji bo temaşevanê me, bangekî te ji bo gelê me, ji bo sîstema qada perwerdê bi giştî jî çi ye? Banga me ew e, cardin em dibêjin piştgiriya gel ji qada perwerdeyê de. Piştgiriya gel pir giring e heqîqeten. Heger civaka me piştgiriya perwerdeyê bike û giringiya yê baş fêm bike heqî em ê gavnî gelekî ber bi pêş dibin. Em ê karibin wê civak gelekî wê karibe gavê xwe ber bi pêş bike, wê karibe xwe ava bike, wê karibe jiyana xwe xweş bike. Gavnî yanî gelekî giring gavnî gelekî baş û hê ber bi pêş dibe ji bo wilo em dibînin nû piştgiriya civakê herî giring de civak divê xwe şerîkê qada perwerdeyê bibîne wekî erkekî xwe bibîne yani. Baş e gelek spas mamoste em gelekî kêfxweş bûn mamoste Mihemed Hisên endamê Akademiya Lêkolîn û Lêkolînên Stratejîk yan qada perwerdê gelek spas ji bo tevlîbûna te. Em jî em gelekî memnûn in, em gelekî kêfxweş in ku em di bernameya we de beşdar bûn û em bi hêvî ne ku ragihandin ew jî bibe piştgir ji qada perwerdê re. Her hêviya ku em jî di demê pir pêş de ev kêşeyên ku me aniye ser ziman û dibe mêvanê xwe yê bernameyê re ku em gav gav pêşiya civaka xwe rakin, em sîstema perwerdê hîn bêtir bidin diyarkirin. Ev yek ji armancên me yên sereke ku ew bû civaka ku xwe perwerde neke wê nikaribe hişmendiyekî baş û pêşerojekî baş ji bo zarokên xwe perwerde bike. Her hêvîdar in ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.